646 rîdanê hatûçûyê bi hemî curên xwe ve peyda bûyne li sala 2020 ê. 472 lêkdan, 106 wergeriyan, 64 lêdan rîdaneka şêlanê, dîsan sê rîdanê disotinê. Der encamê de evan bûyerên trafîkî bi mixabinî ve 58 kesa jiyana xwe ji dest daye. 48 regezê nêr, 10 regezê mêr. Jimara birîndara 636 welatî bûn, 499 regezê nêr, 137 regezê mê. Heke em berawirdiyekê bikin ev sale çav di salên dîta rîdanên trafîkî li parêzgeha Duhokê sala 2020 ê berawirdekin digel sala 2019 kêmtir bûyne ke li 2019 988 rîdan bûn, 96 kesa jiyana xwe ji dest dabû, 1083 kes birîndar bûbûn. Hokarên kêmkirina rîdanê trafîkî, çêkirina hindek cada û rêk û rêbaran, wekû cada Çemeyî, cada Sihêla, cada Zaxo, Duhok. Herwesa zêdekirina torên kamîra û radarên zêrevaniyê. Qedexe hatûçûyê hate ragihandin di sala derbasbûrî û hebûna vayrosê korona ke cade pitir betal bûn.